salên te çardeye tu êdî xortî negede. Tu bî malxweyê mala xwe ye, ji pir îşara tu zêde ye. Gava te sal pazde bîye, tu xortekî jîrhat ye. Weke barkî bezbûbî ye, bi zinaran tu dibeziye. Wexta salê te bûn bîstî, qewî dibin baz û hestî. Ji her karê re tu serbest î, li tu hevraza tu mebestî. Gava te sal bîst û pêncî, tu xortê tazê û pêncî. Ne te pêşî ne te hercî, weke barçê tu insî. Gava te sal bîst û şeşe, dîdarê te gelek xweş e. Kêf û zevqan te pê reş e, xwe dîsî jî baş e. Wexta salên te bûn sî ye, tu wek şêrekî jîrhat ye. Qeydê zincîr qetandiye, her dalî de tu dimeşiye. Dema salên te bûn çilî, li her cî muhibbê dilî. Tu hem baxê, tu hem gulî, li her civatê wek bilbilî. Gava salên te bûn pêncî, tu hem êşî, tu hem rencî. Tu hem kalî, tu hem gencî, wek baxçeyekî bê sincî. Gava salên te bûn şêstî, vala dibin baz û hestî. Her karî re tu kêm destî, li hevraza tu mebestî. Dema salên te bûn heftê, li kir û dirî, li wir xewtê. Xelel dikeve gava sevdê, ji ber derdê bêhna hewtê. Gava salên te bûn heştê, tu naçî çiya dirûnê deştê. Roja spî, şeva heştê, lêhê dil xweş e. Gava salên kî, Sisiya